Em ê behsa binpêkirinên Tirkiyê û çekdaran li herêma Efrînê, li Serêkanî û li Girê Spî bikin ku ji aliyê Tirkiyê û çekdaran ve herêmên dagîrkirî ne. Artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê ên girêdayî Enqerê li Rojavayê Kurdistanê du operasyonên mezin yên serbazî li dijî YPG'ê û HSD'ê pêk anîn. Yek ji wan di çileya 2018 de bû. Operasyonek Tirkî pêk anî bi navê Şaxê Zeytûnê. Ew operasyon li ser Efrînê bû. Her wiha di cotmeha 2019 de jî operasyoneke din pêk anîn. Navê wê operasyonê kirin Operasyona Kaniya Aşîtiyê. Ew operasyon jî li dijî Girê Spî û Serê Kanî bû. Di encama wan operasyonan de li dijî wan herêmên Rojavayê Kurdistanê zerarên gelekî mezin gihîştine her sê navçeyên Kurdî. Ji we re behsa wan zerar û ziyanên wan her du operasyonên mezin dikim. Di operasyona Tirkiyê de li dijî Efrînê ku min got di çileya 2018 de çêbû, zêdetirî 300,000 kesên sivîl, medenî koçber bûn ji Efrînê. Piraniya wan li kampên navçeya Şehba li bakurê Helebê hatine bicîkirin. Her wiha nêzîkî 4000 kesên sivîl di wê operasyona Tirkiye û çekdaran de canê xwe ji dest dan. Nêzîkî 11,500 kesên sivîl ji ber wê operasyonê li Efrînê birîndar bûn, gelek ji wan bûne kên kêm endam. Heta niha li gorî rêkxistinên Efrînî ku ji nêzik ve mijûlî wan binpêkirinan dibin, 3600 kes ji aliyê îstixbarata Tirkiyê MÎTê û grûpên çekdar ve hatine revandin û wenda kirin, çarenivîsa gelekan ji wan heta niha nediyar e. Heta niha zêdetirî du milyon darên zeytûnan û darên din yên meyweyan ji aliyê grûpên çekdar ve hatine birîn, hatine qutkirin. Ew grûpên çekdar wan darên zeytûnan dikin êzing û diçin ji xwe re li bazaran difiroşin. Ne tenê ev, binpêkirinên din jî hene. Çi ne ew binpêkirin? 50 mezargeh û şûnwar ji aliyê grûpên çekdar ve hatine wêrankirin. Çekdaran ew şûnwarên dîrokî dizîne, talan kirine. Rêkxistinên ji Efrînê ku pêwendîdarî wan binpêkirinan in yanî ji nêzik ve belge dikirine, rêkxistinên ser bi Tirkiyê ve jî dibêjin heta niha 19 mustewtene ji bo Ereb û Tirkmenên hawîrde yanî yên ku ji derve birine li Efrînê bi cî kirine, li navçeyên cuda yên Efrînê ew mustewtene ava kirine. Ji we re bêjim çend li ku derê hatine avakirin, meselen çar mistewtene li nahiya Cindirêsê hatine avakirin, sê mistewtene li nahiya Şiyê hatine avakirin, sê li Şêrewane, her wiha sê li Şerra, sê li nahiya Bilbilê, du li nahiya Raco û yek jî mistewteneyek jî li rojavayê bajarê Efrînê hatiye avakirin. Ew Efrîn bû. Em werin ser Serêkanî û Girê Spî. Di cotmeha meha dehan 2019 de artêşa Tirkiyê grûpên çekdar ên opozisyona Sûrî êrişî Girê Spî û Serêkanê kirin. Li wê derê jî nêzîkî 300,000 kesên sivîl ji her du navçeyên Rojavayê Kurdistanê yanî her ji Girê Spî û ji Serêkanê koçber bûn û li bajar û kampên herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê hatine bicîkirin, rewşa wan ya mirovî gelekî xerab e. 700 kesan ji ber wê operasyonê canê xwe ji dest dan. 1200 kes birîndar bûn, bûne kêm endam. Li gorî çavkaniyên rêkxistinên mafên mirovan Efrîn, Sûriyûn min ecl el heqîqe wel edale yanî Sûriyên ji bo rastî û dadmendiyê saziyek e. Saziya Navenda Kurdî ji bo lêkolînan ku weke yasa tê naskirin. Navenda belgekirina binpêkirinan li bakurê Sûriyê, El Şerq El Ewsat, El Arabî, El Cedîd hemû piştrast dikin ku piştî Tirkiyê Efrîn û Serêkanî û Girê Spî dagir kir, êdî proseya wêrankirinê, dizînê, talankirinê, bazirganiya bi madeyên hişber muxederatan û bazirganiya bi mirovan û guhertina demografîk li Efrînê, Serêkanî û Girê Spî dest pê kir, heta niha berdewam dike, tu hêzek tune rê li ber bigire.